بڤەخواندن ji koma Şemal ya xêrxwazî li bajarê Hesekê, encumena hozên Kurdî civîna xweldar xistin li bajarê Hesekê ji bo alîkariyê bidin hev ji bo birîndar û malbatên pakrewanê komkujiya Newroza Hesekê. Îro em rûniştinê em mûnaqeşe dikin ji bona em û mecalisê meydê ê Cezîrê Gişî ji bona birîndarê me ji bona şuhedayê me musaada wan bikin. Nûnerên hozên Kurdî li bajarê Hesekê karî bûn alîkariyê pêşkêşî birîndara bikin, bigiyaştina wan tane xweşxanan û peydabûna dermanan. Ez bi şeklekî şexsî û malbatî me kir û me baz da me raş birîndara me raş tu yanî bekî ne jî bez birêm û alêm û pîrekê me û gişa jî xebat ji vî tiştê kir alê miftî em jî û malbata xelebiro jî me ti texsîrî nexistê ka malbat. Ji ber kêmbûna textoran li bajarê Hesekê encumena hozên Kurdî doz dikin got textorên Kurdan yên koçber bûne vegerin ji bo vê kêmaniyê dagirin. Müsteşfa Wetanî kadir nebû. Meşfa wehîd ago kadirê wê namezbût bû meşfa hukmê bû. Em gelekî spasiya wan nadikin. Bes ê ez diwecihînim ji van dextorê me got derketin ji bo pera û dej milletê xeberdanê û dej bajarê xeberdanê te fêm kir em dixwazin got ev dextorê me got vegerin got vî milletî ev karîsa got bi serê vî milletî dihat te fêm kirin karîsa got gelekî bi millet zehmet bû. و ام ملتê me Kurd em giş pê êşiyan. Ji hêla xwe nûnerê koma Şemal Axivî ev rûniştina han bi navê Komela Şemal ya xêrxwaziyê me xwest me berî xweda meclisa eşaira got em karekî ceddî bikin îro di erdê de. Îro ne roja seyarayî û ez derkevim şari'a ez bankim ez bêmkarin birîndarê nexweş werim bigên cem goz birîna wan bigarim û ê nikaribe ez ê werim malê birînayî bigarim na îro ez mecbûrim gez bigêm cem xelkê û ez xelkê tiştêk ez karibim jêr ciddî li erdê biqedimînim. Meclisa eşaira mutaawin bû gelkî merke cem'iya Şemal a xêrxwaziyê ادبیم قی حیام کارن امی بقد من جوی ملتی ر افنه ایرو نجیه مزاوداتای نجیه وطنیه افکار کی فرز سرمکه کردن بکن دعردیدن. آلیکاریا بریندارا و مالباتن پاکروان نوروزا حسکی ارککی نتویه لورا گل کوم و سازین کردی پیو رابون دار عبدو آرک حسکی.